بله تماشاوانین هجا اف روشا بیکاری لترکیه بو هر وها ام دکه بنا مها رمضانی ده مها رمضانی جی يعني روشکی آلوج بوی خلکی پیدا کریه کو نکارن کلو پلیم جوان را پیویجی بکرنج بر بهابونه کارساز و اندام جورا پشسازی و بازرگانی دیاربکر جلالتیم بیرتانج استودیومی دیاربکر میوانی منه سلاف بو تکه جلالتین سپاس بو بشتاریاته که جلالتین مها رمضانی سباد سپیده که پیروز بیشتر جیوجه همو تماشاوانین مره گلو روشا خلکی یا آبوری چاوایه يعني الروجه كي بريد سبيكرنا مها رمضاني كرم كك جلالت امجي مها رمضاني بيروز دكن براسي آبوريا تركيا دنابا آلوزيا دايه آلوزيا ويجي دور فريه لي از دخوازم بكرتاسي ev alozi ya abori Türkiye'de çava hatete ve kayse hatiye ve kayse براسي gava mervlet nerece her bir sala careki Türkiye'de alozya aboriye çelve em bevejin de hazaru neselü şeysiyle alozi ki çebu de hazaru neselü hayşede alozi çebu de hazaru o bisiyle alozi çebu de hazaru ده هزار آلوزی چی بود 1020 درجه اساس آلوزی چی بود ام آلوزی آنکا دوام دکه فقط گاوا املوی آلوزی دنرند آبوریه دا her آلوزی کوچه و فقیر daha fakir ve zengin daha zengin devin model gibi navay Türkiye'ye burası dediyajit bengaha آلوزیا ku Türkiye'de vaz nezi 8 sale ku demeşe 6 sale demeşe vaka ilmi ser ilmi iktisadi nameşe yek Aboriya Türkiye, sazkari yani sazkariya Aboriya Türkiye. Evet dediyaji de abo tevgara Aboriya Türkiye'de benjevendiye gel diyek emin danine. Benjevendiye gel ya asi emine. Jberi ne vay brasi ve hece alozi devam bikin. Yani keke celadetin böyle dukhazım bizanibim yani mesela gelek carati gotunku siyaseta aboriye avaya ki rast nehatiye bireve birin. Mesela tedit o faiz despeki de hate bilind kirin, paşi hate kim kirin, no hadise despekiriye kuvvere bilind kirin. Yani dbejin duas demande dema ku mesela Türkiye pevistiyavi bize de buna faize hebu faize de nekirin. Gava ku pevistiyavi jikim kirina faize hebu dve deme de kim nekirin. Yani siyasete ka aboriye nel gora rawşe bireve birin. Tu çava denirxine? Rase rawşa abori birası biseri xo ilme ki bilimsele İçe gava kutu valate xoda tevgara aboriye servi ilmi ne di meşandini ha ve çağı ev alozi evi vere peşette hiç xalasiya tineye Jberi navay ha ica çima ve siyasete bir navay demeşini avcı ayrı tişteke yani avana zanabun ten meşandine yoksa embevejin nate zanabunu ava nate meşan hate meşandine tişteki usatine ha brasi jberi navay edvejim çar cara aluzi çebune hazaru nesedu o şeysi hatta ni iro avana aneke modeleke ve modelde çiye fakir evi zede bevin zengin fakiri ve zede beve zengilici evi heni kesimada evi zede be ha diviyane keda çiye ve çahe bekari zede be ebvejin jana rojane dikeve khateri civak berhe xud mina hayri jberwi naway brasti divra hane keda çid ve zengin ebvejin zenginiyavi yek ve zenginiyavi ve dehsen fakat nava zengin adacı tengasi çedi ve çavad ve embebejin seri hat anaka seri hatani bisi zengin ve ev zengini çu seri hatani penca daha yani çıkadıça kesimekçe tam de ve zengin o mayji brasti duvare jiyane da duvare aboriye da pırs aloziye mazın dikşinin. Kekele celadetine istatistika kişlere bejim yani gura ve istatistiki mesela koçberiya zanisti ji Türkiye ber bi Avrupa ve
کوچبریya akademisyena ya doktoran iş Türkiye bu Avrupa gelek zeyde buya. Mesela Almanya nuha velatiyên Türkiye rêza yekem dene ya koçberiyê de. Gelo ev yek çi tesîrê li aboriyê dike? Duê derbarê de ger fikra te bigirim. براسي راسته يعني مثلا قبل دوالاتك كده ام ببيجن دزيكي ولاتي دا انسان زانا او انسان كو ايشو كار بيد و قبل كوچبر و هر ولات كتنه كاي راسته دوالاتي ويدا و چاخه لسر ابوريه براسي الوزي چلكه ابيا حقيقتك اما چيه لازمه كو او ولات دنابا خدا کارسازی خو و آبوری خو با آوی اقتصادی خوشک بده مشاندنه کو حوجه نه و اب انسان هانه که جوانا پیویست نمینه کو هر ولات بیانی رابن بو شغل خواته بکن زانی بله ایجا براسی دبره هانه که دا آبوری علمه تمشاندنه علم آبوری علمه که تشکیدنه کی جلالتین هر وها yani gelek xale giring tüdbêjê mesela tuzanê tê gotin ku aştiya civatî seqamgirî yani güvenlî eştere bêjim istiqrar li welatekî gelek pozitif tesîrê li aboriyê dike ger li welatekî jî nebe negatif tesîr dike li Tirkiye mesela rewşa Kurd yani 25 milyon Kurd hene Kurd wisa fikir dikin got mafê wana nayê naskirin aştiyeke civatî nîne tesîra vê yekê li ser aboriyê çi ye birêz kekê Celalettin? Belê mesela aborî bi rastî rewşa aboriyê ku nekeve aloziyê û aborî ki xweş were holê lazim e di civakê da mesela duwarê hiqûqî da em bibêjin duwarê sosyalîtê da em dibêjin duwarê evkê da etnîkê da em bibêjin duwarê siyasî da û temamê civakê bi van her çar rengê ku em dibêjin gerekî di vera hanêkê de yekîtîkî bi her çar aliya da baş her tiş bi qeysa xwe bê rûnaştinê bê çêkirinê nava civakê da aşîtikî bi tevayî bê avakirinê wê çaxê aborî bi rastî aborî wê çaxê dikarî bidê meşandinê yoksa aborî bi tenê tilser aborî tenê bisekin û tî bidê sazkariyê ew jî nemimkün e. Yani em îro dinyayê dinêrin ciyê ku awarê aborî re pêş da ketine çi ye civak di nava xwe da aşîtîkî mezin da hatiye holê hatiye çêkirinê hem duwarê hiqûq da hatiye çêkirinê hem duwarê etnîkî da îro kültür hene yani di her welatekî da kültürkî tenê tune etnîkî tenê tune yani kültür gelek hene ama tilê nerê diwan welata da ew kültür ew etnik ew jî herkes li gorî wetandaşiyê yani li gorî hiqûqê herkes dikece heqûq herkes bûyîna wê tê nazkirinê yani nabêje te evî dibêje ki belê tu çivî ev bûyîna wê te dim qebûl kirinê û ji bûyî jiyana wî newê jî eştera her derfetê de dikim tu li wê gorî çand û kültûra xwe dikarî bijî ama gava ku em bên Tirkiye divî wayê da bi rastî dereng jî dimîne lazim e di temamê civakê da aşîtîkî mezin derxa holê gava aşîtiya mezin derxa holê û aşîtî nava civakê re çêbike bi rastî aboriya Tirkiye ji van aloziyê nihanekê wê daha zûtir derê ji nava vê aloziyê fakat gelek spas bo te birêz Celalettin bir tane karsaz û endamê jûra piştesazî û bazirganiyê Diyarbekirê ji Diyarbekirê em jî spas dikin